Mêvan Bêdihî Mijîlî çi berhem e? Em nuke mijîlî straneka profesyonal în. Mamosta Edîb Çelkî peyv yê mamostayê ne. Awaza wê jî mamostayê ja Şamil Birîfkî ye. Nuha em qonaxê pêşekiyê dayne em kar dikin li ser em bişên wê wê stran kêne klîb û tiştekê gelekî baş çêkin. Wek qalib me şêwazê xwe yê cuda ye hey. Şêwazê xwe yê gotinê ke staylê xwe cuda bes dengên me ke wek dengê kurdî ev e kar tê kirine ku dengên me kurdî ne divê hinde tişt nêzîkî yek bin bes min şêwazê xwe yê gotinê taybetî hey û û Hesen Şerîf jî ez her hemî gava dibêjim ku stîneka hunerê kurdî ye geleka mikom ya mezin. Rast e tu zarvekirina hunermend Hesen Şerîfî dikey? Ez ke bînim Hesen Şerîf stîneka hunerê kurdî ez hosa danim. Strangotin li destpêka mirovî wextê mirov strana dibêtin mirov daxbarî hunermendekî dibî daxbarî rêkekî dibîtin. Wextê me seh kiriyê ku me cumhurê xwe yê heyî me hejê kerên xwe yên heyîn heta radekî ku em dê şên xizmeta hunerê kurdî keyn li wêrê me rêya xwe cuda kir û nuhe şêwazê xwe yê gotinê taybet me heye û stranên xwe me hene û. Te li ber nîne straneka niya du qolî çêbikey? Haliyen me nînin, min bi xwe çi proje nînin ku ez du qolî bêjim. Eger hat û hunermendekê ku em bişên dengê me pêk ve biguncin, em amade ne û dê xizmeta strana kurdî keyn. Te çi rexne hene bo TV û saziyên me? Ke wekî rexne em şên em şên wan rexnebaran keyn. Bes çi ye wesa diyar e ku kawdanên nûke em tê de dijîn, evî wez'ê neyê baş ku diyar e ew jî çi şiyan wan nînin ku xizmeta me bikin, wisa diyar e û rastî em gazinda gazindê dixwe digehîne wan, bizanin strana paqiş, bizanin berhemên baş kîşkin û yê xirab û baş jêk cida ken, bara pitir xizmeta wan bikin ew ê xizmeteka can biket. Derheqa çand û hunera kurdî de. Xwedê seyda me rexnê diheyn. Bi rastî rexne ekî mirov rexnê dibêjît wesa diyar e mirov yê karekî diket û û beramberî wê çi çi ewêdî nehatiye dan ekî dibêjin çi dahat û çi dahat jî meselen ev e piştevaniye ji bo klîpa ji bo berhema ji bo ku ferq û cidahî nebîtin. Rexne me yê teym rastî rexne. Te çi da strangotinê û strangotinê çi da te? Xwedê eker tu evê pisyarê ji hemî hunermendên berî me ku yê ji me mezintir xwedan berhem pitir ku hunerî çi tiştê wisa nedaye me ku em jiyana xwe pê bi rê ve bibeyn. Tinê ya me jî ew e xizmeteke bi rêya dengê xwe, bi rêya hunerê xwe em bikeyn û ji Xwedê dixwazim em jî em hemî dahatiyekê baş pê ekî dibînin pê şad bibîn em bibîne xwedan projeyê mezin bi rêka dahatê hunerî xwezî xwezî wisa çê bibîtin. Eku êk mirov be dahata xwe ewan ya viyayî ke mirov strana bo bêjî heş mirovî dikin. Ev ca herekî wekî xwe û ez serkeftinê bo hemî hunermenda dixwazim hindeka uslûbê wan hema timam bes dawetin û Bes ya şive hunerê dirist ku mirov kar tê de biket û û yê bi zehmet ew e ku mirov stranên baş, berhemên baş çêketin. Ev e geleka bi zehmet e. Dawet mîn te li wêrê ku dahatek bo mirovî dihêtin ew jî xirab nîne. Ke wek strana dirist ku li studyê tomar kê û bibîte berhem û bibîte karekê ciwanê bi rêk û pêk ew ha ev e zehmet e. Eger eva daweta biçek Tiştekê yê sivik e çi ewî dînî. Parçe straneka xweş, evîndarê bêsinor, ji peyvên mamosta Edîb Çelkî ji bo ên rêzdar dikeme diyarî, dilê we bît. Wekî pêlên Dicle û Firat bi ser me da her hat û hat. Wekî pêlên Dicle û Firat bi ser me da her hat û hat. Tevda sinûr derbas kirin eşq û evîna dilşewat. Tevda sinûr derbas kirin eşq û evîna dilşewat. Me daye rê çi zûr çi dûr. Heyla dila çi zûr çi dûr Nîne çi car qeyd û diwar Di eşqê de nîne sinûr Nîne çi car qeyd û diwar Di eşqê de nîne sinûr.